Başkan gelek spas. Wisa Merhaba. Aziz. Aziz. Önce Saymanı Bey. Tekin Mehmet Gökçe Evciliği sebepte. Eğer berpirsi cima Teki Hüseyin Polat jî endamê meclisê ye. Teki Aziz jî endamê meclisê ye. Em jî xerîb in. Teki Hüseyin ew jî alîkarê serekê giştî, ew jî berpirsê ciwan e. Elhamdulillah serekê şaxê ciwan e. Û endamê meclisê jî kurê min Yasîn. Ev guhartina rêveberiyê partiyê bi vê wesîletê xweşî û pêşketina xebatên me nîşan dide. Serdema serokatiya Kek Kemal Demokratîk danûstandinên me hebû çûn Amedê. Kerek mamoste. Pêşî de xêratina cenabê Kekî Zekeriya dikim û şanda Hüdaperê û xêratin serçava hatine. Hatina wan ji bo pîrozbayiya piştî kongre pîrozbayiya me hatine. Em gelek kêfxweş bûn. Em bi hev re ji bo guncavê de çiye ser meseleyên Kurd û ser meseleyên hilbijartina a Tirkiyê me danûstandinê çêkir. Danûstandinê gelek baş bû û îsal jî ez dibêm niha min 20 10 saliya Hüdaparê ye. Nozdehê mehê Amedê de pîroz bike. Niha de em em jî pîroz dikin û xêratin serçevatine. Serçev nêşî belê gelên hevalên jan çawa kekî Duzgun anî zimên pazdehê meha Gulanê wek serokê giştî ê Haqparê Partiya Maf û Azadiyan hat hilbijartin. Ev serdana me belkî pişkî bi derengî ket lê serdanek pîrozbahiyê lê bi vê bi vê hincetê bi vê Hincetî belkî me ev serdana me çêbû lê bi vê firsetê me li ser gelek mijaran jî me fikirê xwe got, danûstandin baş e înşallah em bawer dikin wê ev diyaloga navbêna me wê berdewam be. Serdema serokatiya Kek Kemal, serdema serokatiya Kek Letîf jî danûstandinê me çûn hatinê me li ser Hak-Parî hebû em dihatin. Înşallah ji niha pê de jî wê berdewam be ev diyalogên me. Û me ew dawet kirin nozdeh meha 12 meha çilê pêşîn damezrandina partiya me 10 salê xwe diqede salvegera dehemîn ê damezrandina partiya Doza Azad ê Hüdapar. Înşallah bi programekî berfireh em ê li Amedê em ê pîroz bikin. Kek Duzgun jî me dawet kir. Înşallah ku bên birayên me ê Hakparê bên em ê pê kêfxweş bibin. Em bawer dikin gelek meseleyên me hene sereke belkî meseleyê ê Tirkiye pirsa Kurd e. Çareseriyek jê re lazim e. Lê ev çareserî em wek hev difikirin lazim e bi rê û rêbazê aştiyane ê siyasî be. Înşallah ev mesele di serî de hemî meseleyên ê civakê de ji bona çareserkirina wan ka lazim e çi bê kirin wê danûstandinê me dewam bikin. Heta belkî di hinek mijara de em wek hev difikirin gelo ka em karin karê hevpar bi çi çi bikin kîjan mesela de em bi hev re tev bigerin ji bona çareseriyê em helwestek deynin û înşallah Em encamê jî bisînin. Ger pirsê wan jî hebe înşallah em ê bibehsin. Pirsa min ji Kurdistanê ser Vural est. Pirsa min taybet ser pêşnûmeya maseya şeş alî bû ji bo her du serokan ez dipirsim. Di pêşnûmeyê de 84 xal daxwaza guherînê tê kirin lê belê. Naverokê dema em berê xwe didin ne ser zimanê kurdî ne li ser mafên kurdan tiştek diyar nekirin. Her du serok derbarê wê pêşnûmeya maseya şeş alî de çi difikirin? Belê. Niha yanî nêrîna me yê şeş qolî jî yanî awana çi dibêjin rojnameyê de derket du û me nêrî yanî ji bo meseleyê çareseriya kurd tiştek tune. Yanî em dibêjin meseleyê Tirkiye herî mezin meseleyê kurd e. Eger meseleyê kurd ji alî aştiyane çareser nebe demokrasiyek baş jî çênabe Tirkiye. Aboriyek baş jî çênabe. Û niha nêrîna me yanî tiştek baş me nedî yanî. Ew pêşnûmeya ku we behs kir ew şeş partiyên ku bi hev re em bêjin tiştekî hevpar belav kirin bi wasita çapemeniyê parve kirin. Dibêjin hinek guhertin di destûra 12 Îlonê ya cuntaya leşkerî de çêbikin. Hinek xalê wî bêne guhertin. Di serî de jî belkî ji vê sîstema, ji vê pergala serokatiyê car dî vegerin sîstema parlamenteriyê. Hinek guhertinên bi rastî di hinek xalên wan de tiştê qenc jî tê gotin lê di serî de lazim e em vê bêjin li gor nêrîna me, li gor fikra me yê siyasî destûreka nû ê ku sivîl çê bikin. Bi temamî destûreka nû bê çêkirin, ne ku hinek guhertin li ser wê destûra ê cuntaya leşkerî ya 12 Îlonê ku wa çêkiriye hinek guhertin li serî çêbe ew ya têr nake. Em bi tevahî destûrek nû. Helbet di wê destûrê de jî lazim e ev destûra halê hazir ku heye hinek hukmê nijadperestî tê de lazim e ew jê derkevin lê di vê pêşnûmayê de me tişkî wisa nedî. Em dizanin operasyoneke bejahî tê destpêkirin cihayê Tirkiye dixwaze wê operasyonê dest pê bike. Hûn wek partî û ji bo her du serokan hûn wê yekê çawa dibînin wê operasyonê? Kirin. Niha yanî Tirkiye jî çi dibêjin nîzamekî antî-kurd û çêbûye û em dibêjin yanî meseleyê Tirkiyeyê navxweyî meseleyê kurd heye. Gerekî serî de Tirkiye jî meseleyê xwe navxweyî yê meseleyê kurd hal bike. Na Tirkiye ev ya berdaye û diçe beşên din a Kurdistanê operasyona ew ê dike. Ev ya em şer çareserî nabînin. Ev aliyekî ye. Aliyekî din jî pkk ji xwe re hecet hacet dibîne. Yanî yanî şer şerê çekdarî a pkk jî ji bo mafê Kurdan nîne. Em dibêjin pkk jî şerê çekdarî berde û Tirkiye jî çareseriyek baş ji bo nava Tirkiyeyê de çareseriyek baş bike. Ev şer xilasbûyîna Tirkiye nîne. Em dijûyîne. Em dibêjin yekser ev operasyon û tiştên wisa neke. Belê. Operasyonên bejayî ê hewayî li nav sînorê Tirkiye li li deşt û li çiya û li nav bajêr û li derveyê sînor ev 40 sal e yanî micadela bi vê şeklê yê leşkerî berdewam e lê ti encam bi dest nehat xistin. Di serî de di esas de di temel de xeletiyek heye. Ew xeletî çi ye? Li gor aqlê dewletê pkk sebeb e, pirsa Kurd encamê vê sebebî ye. Lê em dibêjin sebeb pirsa Kurd e, sebeb kêşeya Kurd e. Heta ew sebeb ji holê ranebe pkk encam e. Eger ew encam ji holê rabe jî wê sibê encamek di çêbibe. Wek kek Duzgun got, yanî em bawer dikin hinek pirs hene, hinek meseleyên me hene lazim em bên çareserkirin lê Rê û rêbazên leşkerî yan jî çekdarî vê meseleyê çareser nake belkî zehmettir dike, belkî çareseriyê zehmettir dike. Em jî wê bangê dikin. Lazim e ew kesên ku dibêjin em ê vê meseleyê bi awayê çekdarî, bi rê û rêbazên leşkerî em ê safî bikin, em ê vê meseleyê çareser bikin. Lazim e ew jî vê rastiyê bibînin, îro çekê di destê wan de zerarê herî mezin dide Kurdan. Eger sed zerarê wê hebe, Ji notî bêhtir ew zerar ji Kurdan re ye. Lazim e ev bê dîtin, ev rastî bê dîtin û çek bêne rawestandin. Mala we ava. Gelek spas. Baş e. Erê. Mala we ava. Gelek spas kek. İnşallah 19 mehê de em İnşallah. benda we ne. Herê. Xaşê mala we ava. Xatirê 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 tu. Xatirê tu.